Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Çuqas hemd û pesn û sena heye ji Xwedê re be, selat û selam li ser Muhammed aleyhi selatu ve selam be. Gelî temaşevanan, gelî xuşk û biran, gelî Kurdan. Ev emanetekî Seydayê Mele Sadiq e, beriya 50 sal pêş de heta dikarim bibêjim di tarîxa deprema Vartoyê de ku di 1966 de 66 de deprem çêbû di wê depremê de di wê salê de ev serhatiyan han Seydayê Mele Sadiq di nava Melê Kurdistanê de bela kir ez ji wê wextê feqî bûm min camî dixwend. Ji ber viya Seyda vê dawiya emrê xwe de jî hatibû Ewropayê min û wî hinekî li ser viya muzakere kir vaya emanetê xwe da min got biraval cem te be viya paşê bela bike bi hevala ran bidin hevala. Îja di serî de Seyda gotiye va beytahan va helbestahan ne a min e. Gotiye yekê kûp difirot li Amedê ez çûm wê derê wî çêkirî dayê min. Çiqas melê Kurdistanê jî hebûn ê Serhedê gişta jî Seyda nas dikirin got Seyda hinek cesareta wî kêm e yanî tirsonek bû. Ji bo ku nebêjin wî çêkiriye ji bo tirsa dewletê filan gotiye yekê kûp difirot wî çêkiriye dayê min. Êdî wî nava ew nav dê daniye. Gotî kûpfiroş gotiye lê çiqas mele gişta digotin Seyda va tişta çêkiriye. Ji vaya ew ê çi be? Di vir de behsa gur û rûvî serî de wê wexta ku wî aniye gur û rûvî yek jî keftar. Gur gur Kurd in, rûvî jî Tirk in, işte keftar jî Êrmenî in. Lê min got Seyda gur ji Kurdan re ne layiq in, ne minasib e, were em di şûna gur da şêr daynin. Wî jî dengê xwe nekir, qebûl kir yanî. Me anê min anê anha bi vê rengê yanî di serî de berê ku firoş aha gotiye. Serhatiya gur û rûvî lê min gotiye serhatiya şêr û rûvî. Daha minasibê Kurda ye ji bo wî, wî jî qebûl kir. Ji ez ê ji we re bixwînim ka şêr û rûvî bûn hevalê hev çawa kirin û bi cînarê xwe yê bi keftar re bi cînarê xwe yê Êrmeniya re çi kirin, berê ewil rûvî çawa şêr xapand keftar ji welat dan derxistin, paşê jî rûvî çi anî serê şêr. Bismillahirrahmanirrahim. Şêr û rûvî bûn heval bi dil û can û ruh û mal. Pir bi hevdû şîrîn bûn, her du bi hev emîn bûn. Dane hevdû bext û soz, bûn xwedanê yek doz. Keftar jî cîranê wan, bi her siya yek eywan, eywan memleket welat e. Dest û milan dane hev, pê kar kirin roz û şev. Rûvî dî keftar baqil e, got ew şêr dê bi hevdû bivînin wê zerarê bidine min. Ez ê çawa bikim dest bi hîla kir. Rûviyê pîs û hîlekar şêr şande bal keftar. Got xwestena me ev e tu ji eywanê derkeve, ji keftar re dibêjin. Keftar got mamê şêr, dujmin nabe dostê kur. Dujminê kal û bavan nabe dostê lawan. Ew ê îro ku heye sibê wê li serê te ye. Şêrê serişk û nezan dirêj kir çûye eywan. Ew ê bi keftar re şer kir, serî li keftar ker kir. Şêr ji para da ji para da lêxist, keftar serdeb li erdê xist. Keftar çû mal nexweş ket, ji hêrsa pir ferc lê ket. Wî gavê wî danî dar, bû bendekî ust û xwar. Malê xwe temam firot ji cellan hetanî pot, yanî keftar. Jê re mabû yek baxçe, fiyeta wî 20 aqçe. Rûvî ji tirsa dinyayê da nekeve belayê, îlan kirî bi virî ku ku me baxçê wî kirî, go me baxçê wî kirî. Ev zulma hanê kire ne ê min e ê şêr e. Bi serê Osmaniyan bê xeberim ji viya. Keftar gelek pê zor hat, rabû kir terka welat. Şêr û rûvî bûn ortax. Bûn şirîk. Baxçe kirin gul û bax. Şêr xebitî bi rastî rûh û canê xwe derxistî. Rûviyê bêbext û soz xerabî wî kire doz. Bi xwe bi xwe fikirî ji xwe re wiha got. Me va yek xilas kir ka şêr ca bela serê min e divê. Ev şêr ne ji qewmê min e. Xêra wî ji me re tune. Ya baş ji bo min e ji bo min ev e ewî ew ê ji vir derkeve. Çavê wî jê nedibirî. Tiştek jê nediket serî. Got bi min tenê nabe bê bav û xal û ap e. Rabû geriya dî heval bav û bira ap û xal. Gote wan em ê hevdû ne, şêrê reştê reşê piştcû ne, eger ew fesalê bibîne dê me ji vir derîne. Tedbîra xwe bibînin em wî ji baxçe derînin. Dane hevdû sozê xwe şêr derxînin ji nava xwe. Rûvî şande pê şêr, got bila bê heta vir. Şêr hate nêzîkê wan, xweş nedî rûçikê wan. Selav da wan sekinî, rûvî rabû pê kenî. Rûvî bûye şervane, ji şêr re dîtin mane. Pirsek ji vir yek ji wir, heta xwe lê kire gur. Got sûcê te pir mezin e, tiştek te di baxçe de tune. Ê ku kefta deranî ji baxçe û ji xanî, Ew ez im ne ku tu yî heta bibî tu xwe yî. Tiştê ku ez bibêjim ji can û dil dibêjim. Qesem navê Xwedê kim ez ê guhê te jê kim. Pir bi zora şêr çû got ez nadime te recû. Rovî got tu feqîr î, tu tenê yû hêsîr î. Şêr got baxçeyê me ye, firqa min û te tune ye. Gerç, gerçî ku ez bêkes im, ji qewmê te re bes im. Rovî got qet deng neke, apo dê te perçe ke. Şêr got qewmê te çi ne, nizanim mêr in yan jin e. Rovî bang kir dergevan, ap û xal hatin meydan. Got ava qewmê min e, Ê te keskî te tune. Şêr di cî de sekinî, rovî rabû pê kenî. Şêr zanî hal xirab e, bi rovî re şer nabe. Rovî got şêr çi wanî? Şêr got mîrêm tu zanî. Rovî got şêr zalim e, jê re terbiye lazim e. Qewmê wî got şêr dar dake. Rovî got îcab nake. Belê heqê wî dar e, welê ew xebatkar e. Rûvî emrê Apo kir, guhê şêrê re jê kir. Şêr sekinî neqedand, çû mal guhê xwe kewand. Got bêeqlî a mi ê min e. Dinya pismamê min e, rûvî bi fen min xapand, ji pismama min qetand. Bi fen nûhî lûdeke, çi bixwaze wî dike. Şêr tenê mal li mal e, bê bav û ap û xal e. Xwe avêt bextê rûvî, rû berda bûye sofî. Rûvî jê re got şêro, direwkero, çilvirro, here pezek ji min re bîne, kesek pê nehesîne. Çû pezek jê re anî, li ber axê xwe danî. Rûvî pez ji hev xistî, goş xwar da şêr hestî. Şêr hestî xwar bi giranî, qîma xwe wî pê anî. Şêr xebitî bi dest û zend, heqê şêr rûvî sitand. Şêr xebitî bi roz û şev, dida rûvî mafê tev. Şêr rabû çû zewicî, hestiyan kire du cî. Paşê zarokê wan bûn, kufletê wan giran bûn, ewladê wan mezin bûn, tev mêr û kur û jin bûn. Şêr zêde bûn bûne pir, hestiyan têra wan nekir. Rûvî çêkir roz û şev pîlanê berdana hev. Bo hestiyan şer danîn, rabû qirra hev anîn. Dîtin ku îş xirab e, gotin ev wiha nabe. Ji rûvî da çêbû ev, çêbûye ev, rûvî em berdane hev. Şer şêr tevê zarokên xwe dîlekçekî ji rûvî re nivisandin. Paşê rabûn bûne yek, nivisandin kaxidek. Kaxida wan ev bû, tev bi zêr û zever bû, hestî ji me re hindik e, ser û pê îhsan bike. Dane destê dergevan, rabû çû bo gote wan, ji we daxwaziya wan, ser û pê jî bidine wan. Rûvî li textê jor bû, çav li serê wî sor bû, îro doza serî ye, sibê doza hemû ye. Qewmê min zêdetir e, hestî ji wan re pir e. Eger înadê bikine bazar, dê hûn herin di riya keftar. Kûpfiroş wiha dibêje, Heta ku hûn nezan bin, serhişk û guh giran bin, siyaseta dinyayê, bêjin bi kêrê me nayê, Bi hev re hûn nebine yek, ji xwe daneynin serek, ji destê rûviyê fenek rezîl dibin yek bi yek. Seydayê Mele Sadiq û Mele Şafiî jî dibêjin, Rast e ev serhatiya han ji erdê heta ezman, ji qelema Kurdfiroş rijiya hatibûye coş. Gelê Kurdan werin bibin yek, ku nexapin ji dest rûviyê fenek. Zana du car nake kunhek tiliya xwe, hûn jî ders bigirin ji serhatiyên xwe. Rehma Xwedê li gotî û guhdar û giştî, li Mele Sadiq û Şafiî û Kufroşî. Hezar rehmetê Xwedêyê mezin li dê û bavê we, wî û me teva be. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh. Ev hediya Seydayê Mele Sadiq e. Hediye kiribû ji min re emanet dabû cem min, ez ê jî viya di nava temamê Kurda re biweşînim, bela bikim. Îca ji bo çi ku eva 50 sal pêş de ye va serhatiyên han hatiye nivisandin, Ji bo ku em viya yanî gava ku em bixwînin ez ê bi yazî jî bi nivîsî ez ê bidim belakirinê di nava Kurda de. Ji bo mesela merû navê Tirk û Kurdan û ji te re bêjim Ermeniyan behs nekin jî şêr û rûvî û ji te re bêjim keftar hêja Seyda dawiyê de ava dibêje heta ku hûn nezan bin Serhişk û guh giran bin, siyaseta dinyayê, hûn bêjin bi kêrê me nayê, bi hev re hûn nebine yek, ji xwe daneynin serek, ji destê rûviyê fenek, rezîl dibin yek bi yek. Ji bo viya lazim e di mabêna me de îtifaq û yekîtî çêbe. Em îtifaq û yekîtiya xwe çêkin li ser mesela netewî ku em rezîl nebin yek bi yek. Serava Xwedê bi ser we be, ev jî hediya Seyda ye. Ê para min jî tê de heye, min jî veşartiye û hinek tişt jî min lê zêde kiriye. Mala we ava be, serava Xwedê li ser we be.